Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ya salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen gelî xwişk û birayên Müslüman. Kerem kinê ku pirsa we hebe bila kerem kin hevalê Turan. Hevalê Turan kerem ke kamerayê meştereşiyan qebûl bike. Tê weşana me ya zindî sekinî bû di nîvî de. Belê. Gelî temaşevana. Kerem ke hevalê Turan min kamera ji te re şiyan. Hevalê Turan tu nehatî. Ka bila hevalê diyar werê naxwe diyar. Hevalê Mehdî ser çavar e. Hevalê diyar min kamera ji te re şand qebûl bike. Hevalê diyar. Hevalê diyar min kamera şand qebûl bike. Çênebû hevalê diyar. Kana xwe bila hevalê Muhammed werê. Belê heval xêra xwendina Quranê ji milyara diçê. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat gelî temaşevana. Hevalê Muhammed çima tu nayê? Hevalê Muhammed. Ka gelî temaşevana zê girim û dîse vekim. Qem yanî mêvana. Gelî temaşevana. Ez ê dîse deriyê mêvana vekim. Ka vê carê bişênin. Yanî çima çênê we nizanim. Ha, neka bişênin. Ha dîse hatin. Hevalê Hevalê Muhammed. Merhaba xalê Seyda. Esselamu aleykum. Ewil esselamu aleykum. Esselamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ehlen ve sehlen. Bi xêr hatî. Çawa yet? Baş e. Baş im canê te saxî Xwedê şazî hûn çawan in? Baş im. Xwedî îmanê te dê. Xwedê xêra te qebûl bike. Xwedê ji te razî bê. Kerem ka. Xalê Seyda. Hinki perê me heye. Ez kirêçî û zike çi qadê dikeve? Serê milyarekê 25 milyon in. Serê 10 milyara 250 milyon dike. Serê serê 40 milyarî milyarek dike. Serê 100 milyarî do û nîv dike. 2 milyar û nîv. Ha wilo tê hesêb kê. Serê çilî yek. Anê. Ya pereyên dir de zikete gelê dikeve. Arê arê zikat lê dikeve çima lê nakeve? Ana em perê xwe naşixulînin wilo. Tu neşixulêne jî tu neşixulêne jî zekat lê dikeve. Got 75 gram zêr çê bibe bi qasî 75 gram zêr hebe zekat lê dikeve. Wilo zêde nebe damî kêm dibe. Zêde new gava êdî kêm ket bin ya zikatê re ket êdî tu zikata wî nema dê. Heta di sewiya zikatê de bê tê zikata wê bidê. Got êdî kêm bû tu nema didê. Baş baş mala ta ve ya. Ya te jî ser çavê min re ehlen we sehlen. Hadi ya. Şev baş. Oxir bê ser çava re ehlen we sehlen. Belê. Belê ka bila kî werê? Yekî dî were İspan. İspanyol. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawanım başın. Başın canı de sahibi Xuda işte razı navê ta çiye navê ta İspanyol çiye ya? Belê Seyda navê min Mihemeye min eva firiye İspanyol gundî çawanım başın. Başın canı sahibi. Ya Muhammed navê te bila Muhammed be hoş teçma kiriye İspanyol ya. Rahmet de vavet te Xuda işte razı Seyda ez naxwazim heqê hevala jî Kerem ka. bereka Başım hala ta. ez ê pirsa xweşte bikim û ez ê bigirim. Başım. Seyda niha sê heb birayê me seqet hene Xuda berkevê. Teala alikari ve be û Xuda sabrı bide ve Xuda helal kabul Rahmet de kir. bavê te be Xwedê ser li cem min û li cem diya min in em li wan mêzet dikin bavê me rahmet kiriye. Xuda İca rahma ji ber Xuda kir. Xwedê îca ji ber yetîmiya wan jî heye em bêjin. Belê. Yetîm in û merivê me, hevalê me, dostê me tênê cem mala me gava ku tênê jî dibin mesela ku ber heqê yetîma di vê malê de heye dibê em nikarin nanê vê malê bixwin. Weka ku em Erê. tên bînevî dibê gune ye. Berkevî Erê. Seyda. Îca Belê min gava fam kir. ku gava ku ev bêjin nan û ava min, gava çaya min jî ku nexwin, gava piştê ku derin ez pir bi ber dikevim û ez pir pê tehl dibim pê dêşim. Belê. Hemdê Belê Xwedê belê. heye heye em Rast. dixebitin û dişixulin jî min Erê. heqê wan jî Seyda min heqê wan jî derxistiye. Belê belê. Ez bêjim mesela weka ku 500 milyar sermiyanekî me heye, perê me Belê. heye, me li hev parê kiriye, heqê wan yetîma jî min derxistiye, min kiriye zêr ji wan re û Erê. min li cem wan nîştiye, min gotiye ev ya heqê wan e, ew Mislimanê ku were mala min, were ber derê min ku karibe nan û ava min bixwe. Îca ez dikim nakim Belê belê. naxwim. Baş. Ev pirsgirêk di nav me de heye. Ez gelek cara ez behsa vê dikim. Me gelek cara yanî ser ziman mala te Belê. ava te baş e dîse te behs kir. Em ê bi sebeb wilo bi xêra te em ê dîse behs bikin. Ana Allah Teala dibê malê yetîma nexwin. Ew ê ku malê yetîma bixwe zikê xwe ûrê xwe dagirê ji agir. Mana Belê. wê çi ya? Ku di dewra cehaletê de berî ku İslam werê gava Belê. yek miribana behra zarokê wî yê piçûk û behra pîreka nedane wa. Belê. Birayê wa yê mezin yan apê wa xalê wa dest danî ser behra wa yetîma wa ji mîrasê bêbehr dikirin. Îdî Allah Teala ku malê wa nexwin yanî mîrasa wa heqê wa behra wa bidine wa. Îdî Belê. miletê me vê dê xelet fêm dike. Miletê me dibê qey yanî mana mala ku yetîm tê de hebe dibê yanî tu nikarê qedeheke ava wa jî bixwe çake wa firavîneke wa şîveke wa ev xelet e. Ya malê wî destê wî de ya. Me malê wî jê Belê. nestandiya. Ê car carna î dest me mala wan yetîma. Welew hûn ev birayê mezin û diya we ne li wir jî bê. Ew mala wî zarokê yetîm tenê ye jî ye. Malê wî destê wî de ye. Kesî jê nestandiya. Ez carna wel me mala wî çakê, firavînekê, avekê vexwim ew ne heram e ne guneh e. Xwe Teala dibê zulmen nexwin. Yanî behra wa bi timametî wa mehrûm nekin ji mîrasê. Û wekî dî Belê. Wekî dî di wê malê de mal hemû neyê ba her du zaroka ya. Ê we Na. jiya û yê bayê dinê jiya. Êdî miletê me bezine xwe ji heramiya mezin. Mesela weke malê nextê ji keça xwe difiroşin, nexta wê qelenê wê distênin, 70 80 Belê. 100 milyarî distênin. Nabe ev herama. Lê eydê rojeke eyda nikar yanî narajine şekirekî wê malê çake wê firavîneke wê naxwin Ha. dibê wela herama. Ev ya ne wilo ye xelet e. Tu karên mala wî Îca bixwî. belê îca Seyda min gava ku tişkî wa dikir mesela ez bêjim pismamê min e ya jî ez bêjim metê min, xalê min, jinapê min gava ku tênê mala min gava ku vî tiştê din din mesela û extiyar in jî Qur'anxûn in jî hemdê Xwedê. Ê me pirê jî em tev Qur'anxûn û bilimêj û taet in. Îca dibên gune ye heqê wan yetîma jî ku tê de ye dibê em naxwazin gunê wan jî bikeve stiyê me. Ha. Ya min got gava îca ku naxwin gava ku çaya min, ava min, nanê min Belê. tişkî min gava naxwin gava ku derin ez bi şexsê xwe Mo bi pê nefs dêşê, jî mo bi pê nefsa xwe dêşê. ez pê Mo tehl ber xwe dibim. dikevê. Ha, Ez bêm mo ya ber xwe hemdê dikevê. Xwedê. Û Rast e. bavê me yê rehmetî Seyda min bavê me yê rehmetî gava ku sax bû jî ji xwe nêzikî 15 20 roya di ber siklatê de em bêjin. Erê. Ma Xwedê bi rehma xwe Xwedê ümmeta rehma Muhammedê Xwedê kel kir. ê me teva ke jî Amîn. camêr gava ku rehmet nekir bû jî em bêjin gava di ber siklatê de bû jî got derê mala min ji her bislimanê re vekiriye Belê, û nanê belê. min helal e Xwedê her kes jê razî kare be. her kes kare yanî nanê min bi helalî. Ku bi helalî were mala min ku bi helalî bixwe. Û hemdê Xwedê em ji xwe bi helalî dişixulin. Û gava ku ev ya îca ku nayê xwarin em pê dêşin em pê tehl dibin. Rast e, rast e wela mo pê têşê. Ya dizanê nezanin, nizanin. Ya wekî go wilo ye temam îro hatine mala min firabînek xwarin. Go wela me di vê malê de me firabînek xwariye. Temam wekî go dilê wa pê neyê rehet e. Ji xwe ne heram a lê dilê wa rehet nabe. Bila îdî rojeke dinê piştî duh roja heyvekê di devereke dinê de heyfa wê îdî hilênin li devereke dî dîna xwe qencîkê bila ba zaroka bikin heke bira rast a. Yan were bixwe têra xwe bixwe û rojeke dî îdî hincetekê çê bike îdî tu heqê wê mesrefa wê îdî li dereke dî di dereke dî ve bide wa zaroka heke bira rast a. Wekî dî ne heram e, ev ne zulm e, me me mîrasa wî jê nestandiye. Na û heqê wan yetîma jî ji xwe me derxistiye. Ez bêjim mesela weke ku malê ana bêjim. Derxistiya. Ava me tê ser erebeyî tu dişixulê tu dixebitê tu pera tênê wê malê heqê te îdî bêhtir e di wir de yanî behra te tê xwarin ne behra wan zaroka ya. Wekî dî ya wan zaroka bi xwe jî bê bi firabînekê feqîr nabin. Belê. Seydayê min ji xwe me tişkî wa jî got min got ji xwe her sê jî seqet in li erdê ne û diya me jî emrê wê dora 60 65 salê de yê extiyar em bêjin. Xizmeta wan heta ku ji destê me tê em dikin û wekî din ji xwe diya me dike. Îja sala çûyî me got piştê ku wê teba me diye û eziyeta me diye û ava nersê yetîma Xwedê pêxember jê razî xwe daye ser me û wan tev. Derdikevî. Me rabû me got bira pê dilê wê jî xweş be me rabû me wê şiyande umrê. Me got bira re bi çavê ronayî bi çavê dinyayê me got bira re wan dera bibîne bira wan wê hesretê ji dilê xwe derxe. We qenc kir aferim. Îja niha ana em bêjin em wê bişînin hecê. Erê. Em jî pê re alîkariyê madî olarak bikin û ji xwe meaşê û em bêjin meaşê wan geda jî heye. Belê. Seyda min meaşê wan jî distîne. Bi wê meaşê wan geda em bêjin here hecê. Belê. Dibe da tişkî gunebûnî ya jî tişkî ew kî. Çunkî li gora fikra min ez dibêjim çunkî ew zehmeta wan geda dibîne xizmeta wan dike xizmeta wan dike ez dibêm ewî meaşê ku distîne jî ez dibêm weka ku bîne weka ku meaşekî wê be. Lê helal e. Bela helal e helal e tuş nabê. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ewê ku xwedîtiyê li yetîma bike heskê bila yetîmê wan bin heskê yê xerîba bê ferq nake. Belê. Gotiye ez û ew di cennetê de ha hal û ne. Her du teliyê xwe pevek kirina yanî ev her du telî bê çawa nêzîkî hev in gotiye ez û ew jî di cennetê de ha hal û ne. Êdî înşallah belê seyda. Êdî xêra we jî heye ya we jî û ya diya we jî li wa yetîma û dimêzênin welew yetîmê xerîba jî bin mihol wa mêzênê ha gotiye ez û pêxemberê aleyhi selam gotiye ez û ew cennetê de aha halo her du teliyê xwe pevek kirina. Belê seyda. Ez naxwazim heqê hevalê dinê jî bikeve stê me gunê wan jî bikeve stê me. Bi naskirina te jî xêr xweş bûm û Xwedê xêra te jî mezin ke rehmel dê bavê te şeva mîna xweş qewet bijir. Oxir be, oxir be, ser çavara. Erê ka bila ev Mehdî li vê dirê Mehdî. A Mehdî. Wala ji Mexrebê re jî hindik maye. Xalê Mehdî kerem ka. Selamun aleyküm Xalê Hecî. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tu çawa baş î? Baş im can saxê Xwedê ji te razî hûn hûn çawa in baş im. Xwedê ji te razî be, Xwedê pêxember hevalê te be. Xwedê ji te razî be. Xalo ez kî ji te re tiştekî bibêjim. Ka kerem ka. Me mesela me xanî kirî. Erê. Xanî û zatan tu zanê vê durumê de vê dewrê de ê perê wan tu nebe mecbûr ji bankê dikişîn û dikire. Erê. He. Îja ê me jî duruma duruma me tune bû. Duruma me tune bû. Ew 50 milyar perê me hebû. Û û ê dawiyê ê dawiyê me giş ji deyê ji bankê kişand û û faîza wê jî heye. Belê heram e guneh e. Mecbûriyeta vî îşî nîne. Em çiqa bimêne bêxanî jî, em ê di kirê de jî bin, em ê di binê konekî de jî bin, em ê di binê kona de jî bin çênabe ku em herê faîzê em bistênin ne ji bankê û ne ji şexsa. Heram e guneh e. Tewbe bikin. Înşallah Allah Teala wê efû bike û careke din ê qirêdî mirediyê faîz mayîzê îstîmal neke. Heram e guneh qet'iyen fetwa wê nîne. Zaten ji sadece. Sadece me ji bo xênî kişand. Me got dedî bira Ne çên ji bo xanî jî bê herama û guneh tê nayê. Doğrî doğrî ye. Û navê çi ye birakî ji min mestir heye. Erê. Bay ama tu bê em 20 sala bi hev re şixulîn. Belê. 20 sala bavê min çû rehmetê Rehma Xwedê lê be. Miriya hezira gişî be. Em 20 sala bi hev re şixulîn û wer heqê me xwar. Dedî em jî sêwî mezin bûn û wer heqê me xwar. Biya ew ji dê birayê min ê mezin e. Erê. Biya gune ji wî re heyî tune ye. Haya tu nikanî birayê te jî bê tu heqê wî jê bistênê tu heqê wî bixwê heram e guneh. Çî dibê bila bê. Ha. Û xalê Hecî tu keşkek min çûk heye. Belê. Nexweş e. Xwedê şîfayê jê re bişênê. Xwedê ji te razî be dest te maç dikim. Tu ji terefdarê xwe de Quranekê jêr bixwîne, duakê bixwîne. Em ê jê re dua bikin Xwedê Teala şîfayê selametî jê re bişênê. A çend salî ya? Ama ketî 80. Ê nexweşiya wê çi ye? Gelo tu karê bêjê xweş? Nexweşiya wê ew Down sendrome. He. Yani engellî 96% giranî ye. De Xwedê Teala şîfayê jê re bişênê û Xwedê Teala sebrê bidê we alîkarê we bê û Xwedê Teala xêra we qebûl bikê. Xwedê ji te razî bê û xalê ecê te dikit tiştekî dî ji te bêjim. Ez fazla uzatmış nekim çingê hevalê din yani belkî gunê me gunê wan ranebin. Ez ez dê nexwe em nexwe ez wê kelîmê bibêjim jî zan çima. Bêje bêje. Du cara zîna kiriye du cara. Ew jî carkê wexta azib bû û carkê zewicî şîn de. Îja derî du wê çaxê de du wê çaxê de me tobe kir. Wezana çok şükür nimiya xwe falan dikim. Weya ez zanim belkî gunê wê heye jî. Mesela ez tiştekî bêjim. Mesela însanekî ku guneh kiribê bila di navbera xwe û Allah Teala de tobe bike poşman bê xwe Teala efû dike. Mo bes bêje mo nebêja. Yanî ne hewcê mo ji xelkê re bêje. Gunehê ku mo kirin mo eşkere neke. Dîrek di navbera xwe û Allah Teala de tobe bike poşman bibe wê xwe Teala efû bike. Gava Mo bêje îda gunehtir a. Yanî guneh ku mo gunehê xwe eşkere bike. Mo carê gunehê ku mo kirin mo eşkere neke. Bes bêje. Xwedê efû dike. Got ji qelbê samîmî te tewbe kiribê poşman bûbê Allah Teala efû kiriye înşallah. Xwedê pêxember ji te razî be. Ê te jî. Zina tiştekî baş û çepal û rêke pîs e Allah Teala dibê xwe jê dûr bikin. Belê. Xwedê pêxember te hevalê te be. Ê de baş e ser çavan e oxir bê. Û tu ji wê keşka min çûk re duakê bixwînî. Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişênê ser çavê min ane wesane. Ser çava ser çava. Oxir bê. Desten baş in xalê Hecî. Erê gelê temaşevana ana carekî gum kiribê mo gunê xwe eşkere neke yanî mo nebêjê. Ti carî mo gunê xwe eşkere neke. Te guneh kir wî gunê xwe veşêra. Behs neke. Lewra wextê ku tu behs bikî weke dibê reklam. Tu hineke dinê jî tu dielimênî wî sinetî. Yanî hinekê êdî jê weke rê bibînin, bielimin. Belê. Hevalê Mîran ka bila werê hevalê Mîran. Malê wî çima çû? Belê gelê temaşevan ev hevalê me jî çû vaydî Mexrebê li gundê Xelîla li mêja Mexrebê dest pê kiriya. Em ê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Mala we tev de ava, mêne di xêr xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu.